Nirxê goşt li nav bazarê Qamişloyê de bi rêjeyeke bilind buha dibe. Nirxê her kîloyeke goştê sewalan ji 25,000 leyreyên Sûrî gihişte 40,000 leyreyên Sûrî. Ebdulezîz Mihemed welatiyeke ji Qamişloye dibêje bi vê nirxê bilind ew nema dikarin goşt bikirin. Walla berê me teqrîben her usbû me dikirî ya carekê yan du cara. Niha 15 roja, 20 roja, carna mehê carekê heseb zirûf. Carna mêvanekî tê yek mecbûr jî dibê. Firoşkarên goşt sedema vê buhabûnê bi buhayê nirxê sewalan ve girê didin. Ev yek jî girêdayî buhabûna nirxê êm e û hişkesaliya ku herêm tê de derbas dibe. Îmad Hacî firoşkarê goşt e li nava bazarê. Dibêje, firotina goşt daketiye asta herî kêm. Xwedê alem ji wan e ma tê kîlo goşt bixwin. Pere bi alemê re tune. Kîloa fer roja bi 12 hezarayî bin emî. Wed'ê goşt îcmalî sîh, 32, 33 bi cumlê. Kay alem çilo bixwin? Û alem feqîr in. Li aliyekî din komîteyên çavdêriyê yên girêdayî Desteya Pêjiyanê ya girêdayî Rêveberiya Xweser nirxê goşt ji aliyê xwe ve destnîşan nekirine. Rêveberiya Desteya Pêjiyanê a ku çavdêriya bazaran li Qamişlo dike, Bengîn Ehmed ji Dengê Emerîka re dibêje, niha ew rewşa bazarê dişopînin û di demên pêş de ew ê nirxê goşt kontrol bikin. Ana me sûk kirî hur, wek dibêjin erd û teleb. Di vê rekê em li ser çi disekinin, em ser se'rê disekinin. Se'r divê xuyanî bi ji milet re. Ema demê pêş de do jî civîna Hey'a Iqtisad bû ser Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji bo em nisba nisbakê em ê ji war bihedidînin. Li gorî çavdêran, hinartina sewalan ji bo Herêma Kurdistana Iraqê sedemek sereke ye ji buhabûna goşt re. Her wiha Rewşa hişkesalî û buhabûna nirxê êm bandorê li ser rewşa sewalvaniyê li deverê dike. Ji ber têkçûna rewşa aborî û daketina nirxê leyreya Sûrî beramberî dolarê Emerîkî, tenê dabînkirina pêdiviyên xwarinê yên sereke bûye xema piraniya xelkên herêmê. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.